Beşê min beşê araç gerac e û eynî zeman de se beşê înşaata jî sekinî. Karê me cade çêkirin e, qanat çêkirin e, wisa paqijiya qampê wisa ew dikin. Teqrîben eve nêzîk ku 20 mehan e me dest bi karî kiriye. Dema em hatî şaredarî heta niha me wisa cadê di qampê, qanal û ev yanî karê wargehê em dikin. Niha jî hevrên me yên dişixulin ev karkerên ku dişixulin ew jî bi derfetên şaredarî yanî şaredarî ji te dît bi derfetê xwe bi kar birêve dibetin. Yanî ji çi dera ve wisa destek û filan jî çûnîne ve teqrîben bî nêzîk û sê çar sala hîç derfetên ji derve ji şaredariya me ve nayên. Bes bi îmkanê xwe yê vê derê ve em karê xwe wisa bi rê ve dibin. Karê cadan e. Cadê wargehê teqrîben hemen hemen 180 wisa xelas bûne. Hinekî tamîr û filanê ton mane cihên xirabî em wan çêdikin. Wedî ev cadeyeke çî mehela jêrî ew jî me hemen hemen be xelas bînê ve ye. Em ê wê çêdikin û ev jî karê vê govê jî em dikin ev cada me ax hatiye ser. Ew karker meydana hem araç geracê me hem jî karkerên me dişixulin paqijiya wê dikin û ji bo te dît zivistan e jî ji bo ku av wisa cokê wan vekin û paqij bin ji bo ku em zivistanê zêde zehmetiya pê ve nebe. Ew away dê li karê em dikin eva teqrîben du sal nêzîk du sal e bî 20 meh dema em hatî şara dorî heta niho karê ku em dikin rastî jî karekî pîroz e yanî hevalên me yên şaredoriyê rastî çi ketiye ser milê wan bi îmkanê xwe derfetên xwe yanî derfetên tank em bêjin me kiriye û em ê bikin jî ji miletê me re çi pêwîst e em ê bikin. Wey dî jî yanî daxwazên me wisa ji hikûmeta merkezî hene. Rastî hîç eva çend sala hîç destek û yanî ya însanî nedaye me ne ji bo şaredarî ne ji bo milet hîç destek nehatiye dayîn. Em vana hemiya bi derfetên xwe dikin yanî em xwe pê ve wisa diwastînin heta em va korona birêve dibin. Em mecbûrîn jî bikin. Tişta bikevê ser milê me jî em ê bikin û berdewam e jî. Karê me wisa berdewam e û em ê dewam bikin. Em şaredariyê dixebitin. Em cade temiz dikin, cada temiz dikin. Karê heyî em pê re mijûl dibin şaredarî de. Wek cade temizkirin, wek dîwar çêkirin. Eva teqrîben mehek em ez bi xwe şaredarî de dixebitim. Karî barî me baş derbas dibin. Hevalên me yên encûmen bi me re alîkar in rastî jî. Karê em dikin cade dişûn, cade temîz dikin. Wekî din jî em bangawazî dikin wek dem û dezgehên heyî bi şaredariya me re bibin alîkar. Rastî jî em hinek zehmetiyan dikişînîn hem milê aborî de hem milê wekî alîkariya însanî de em dixwazin dem û dezgehên heyîn bi şaredarî re bibin alîkar. Da ku em ê karê xwe hîn baştir, hîn temîztir bikarîn bimeşînîn.